Dewleta Tirk a qirker ji bo pêkanîna komkujiyan û qirkirinên nû jî careke din îro serê siharê bi balafirên xwe li herêma Cizîrê û Firatê êrişên mezin pêk anîn. Di van êrişan de şehîd û birîndar heye li aliyeke din binesaziya bîna bajar ya li van herêman jî bûye armanca êrişên dagirkeriya qirker a dewleta Tirkiyê. Hemû wextî vê yekê gefxwarinên Serokkomarê Şefê Rejîma Tirkiyê Erdogan û Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê gelo nîşaneya wê yekê ye ku ew ê di demekê nêz de careke din êrişên dagirkeriyê pêk bînin li aliyeke din pişt perdeya van helwesta xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li dijî van êrişan bi çi awayî ye em ê hewl bidin di vê bernameya xwe ya taybet bi riya mêvan û nûçeganên xwe ji we bînerên hêja re pêşkêş bikin û bi vî awayî bernameya me dest pê dike. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja weke ku me destpêkê got dewleta Tirk a qirker dixwaze komkujiyên nû li herêmê pêk bîne û xelkê herêmê bide koçberkirin demografiya herêmê pêk bîne biguhere ji bo vê yekê jî êrişên xwe yên hovane li ser herêmê pêk tîne di saetên siharê de hema bi awayeke giştî hem li herêma Cizrê ku bajarê Hesekê, Qamişlo, Amûdê li aliyeke din Tirbespî û li herêmên Dêrikê jî êrişên xwe li ser herêma pêk anî û binesaziya herêmê kir armanca van êrişên xwe yên qirkirinê li aliyeke din di êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de heta niha li gorî agahiyên dawî heşt şehîd û du birîndar jî hene. Hem wextî vê yekê piştî van êrişan xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî li dijî dagirkeriyê daketin qadan helwesta xwe nîşan kirin. Em ê destpêkê hewl bidin bi riya nûçeganên xwe jî agahiyên dawiyê rewşa di nava rojê de pêk hatî em ê ji we re ragihînin û bi riya mêvanên xwe jî bi vê bernameya taybet hewl bidin pişt perde û gefên şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan yên li ser herêmê Bi bînerên hêja re parve bikin. Lê beriya ku em berî xwe bidin nûçeganên xwe, du mêvanên me yên sereke û hêja hene ew jî yek ji wan Rîma Mehmûd endama Koordînasyona Kongra Star ya bajarê Hesekê mêvanî bernameya me ye. Em dibêjin hûn bi xêr hatine bernameya me. Li aliyeke din jî endamê Koordînasyona Tevgera Civaka Demokratîk Tev Demê Birêz Yûsif Kotî jî li bajarê Qamişlo bi me re ye û em ê hewl bidin li gel Birêz Kotî jî armanc û piştperdeya van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê bi wê bînerên hêja re parve bikin. Lê destpêkê em ê ji mêvanê xwe yê stûdyoyê dest pê bikin û piştre jî di nava bernameyê de em ê biriya nûçeganên xwe hewl bidin rewşa dawiya li herêmê jî bi wê bînerên hêja re parve bikin. Heval Rîma hûn bi xêr hatine bernameya me. Weke hûn ji xwe dibînin hema ji saetên siharê ve careke din dewleta Tirk ya qirker bi armanca pêkanîna komkujiyên nû careke din li herêma hem Cizîrê û hem jî li herêma Firatê êrişên xwe yên qirkirinê pêk tîne. Ez dest pê hema ji wê yekê dest pê bikim ji ber ku niha di van kêliyan de jî xelkê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li qadan in. Helwesta destpêka şêniyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hûn çawa dibînin? Em jî di serî de spasiya we dikin we em tevlî bernameyê xwe kirin. Ji xwe dewleta faşîzm, dewleta Tirk her kes zane. Dehê vê mehê dakirkeriya serê kaniyê yê. Ji ber vê yekê her berî êrîş û dagirkeriya serê kaniyê û him jî kompla gil ser Rêber Apo dest bi êrîşekê dike. Lê ema her kes zane miletê miletê Rojava, miletê ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî yanî nema ew kesêk em bêjin kesê xeşîm in, kesêk yanî hîn gi tişkî nema nas dikin. Her kes di wê ferqê de yê. Her kes zane gi çi rojê menî dîrokî be, çi rojê menî gi hatî dagirkirin, çi rojê gi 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 em bêjin Êşa me tê de be ya kêfa me tê de be di wan rojana de ji xwe dewleta faşîzm, dewleta Tirk wan rojana hedef digire. Ji ber vê yekê jî ji do heya niha de berafirê dewleta faşîzm li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet li ser kantona Qamişlo û a Hesekê nehatî sekinandin. Yanî li nava milet dixe, li li saziya dixîne, li nuqtê eskerî dixîne. Yanî em helwestê gel dibînin. Yanî gel li rabûne îro gişî li ser piyan e. Ji ber vê yekê yanî gel jî êdî dibê bes e. Yanî ev 12 salê şoreşa Rojava, dewleta faşîzm, dewleta Tirk êrîşî vî gelî dike. Bi çi heqî, ji bo çi? Kê êrîşê dewleta Tirk kiriye? Kî nêzîkî sînorê dewleta Tirk bûye? Ti kes nêzîkî sînor nebûye. Lê ema çi heye? Di çiyayê azad de bi bing dikeve, wê êrîşê bike li ser zindana Îmralî, li ser Rêber Apo, wê wê tecrîdê li ser wî giran bike. Dibîne Rêber Apo ji dû projeyê azadiyê ye, ji dû pratîkma azad venagere, wê êrîşê Rojavayê Kurdistanê bike, wê êrîşî nava gel bike. Dixwaze gel koçber bike, gel bê îrade bihêle. Lê ema gelê Rojavayê Kurdistanê nema gelê berê ne. Gelê ku xwedî şehîd bin, gelê ku koçber bin, gelê ku xwedî helwest bin. Ti carî kes nikare tehdê li wî gelî bike û wî gelî koçber bike ya îrada wî gelî bişkîne. Ji ber ku ev gelaya ev 12 sal li ser piya ye. Her malbatek şehîd e ku du şehîd in. Her malbatek birîndar e. Îro dema ku li kampa li aliyê kampa Waş û Kanî xist kampa Waş û Kanî bi hezara zarok dor de ne. Ew zarokê koçber. Ew zarokê gihîna tank û top û teyarê serê kaniyê ji bîra wan neçûye. Ew zarokê birîndar, tu bi çi heqî li dora kampa li Waş û Kanî dixîne? Ji bo çi? Ji bo tu vî gelî bê bê rol bihêle, bê bê hêz bihêle? Yanî ev jî gel di wê firqiyê de yê, gel jî nema me got nema gelê berê yê, gel zane bê êrîşê dewleta faşîzm çi yê, êrîşê dewleta faşîzm gil ser vî gelî dixwaze gel koçber bike, her kes zane dewletê hemû dinyayê li me dinerin. Îro dema Amerîka destek didê yê bi çi heqî destek didê yê? Ji bo çi? Çima gel ber xwe dide? Çima gel nema ew gelê berê ye? Ji ber vê yekê jî em jî dibêjin bera dewle mafê mirov e û dewletê dinyayê bera têkin. Dewletê dinyayê eslen îro derketin ji xwe li me difericin. Erdogan derketî bi navê dibêje du kesê me birîndar bûne li Enqereyê. Gelo ji bo vî tiştî ye? Bera dewletê ji derve ha binerin li çiyayê azad Rojê bi deha şehîdê me çêdibin. Li Rojavayê Kurdistanê rojê bi seda şehîdê me çêdibin. Milet koçber dibe. Her di bajarekî du bajar çêbû yek goristan yek koçber in. Yek hê çima di vî tiştê nafikire. Gelo mana Kurd ne ne însan in. Yanî îro li Rojavayê Kurdistanê ne tenê Kurd in. Îro Kurd in, Çerkez in, Êzîd in, Ereb in. Her kes rabû îro ber xwe dide. Îro a di nava van meşa de her kes rabûyî dibêjin na na ji dagirkeriyê re, na ji dewleta faşîzm re, na ji dewletê tehalif duwelî re îro ketine vir de ji bo li Rojavayê Kurdistanê xe. Bi çi heqî wê ev 12 sal avê ser vî gelî qut bike? Ana jî li nuqteyê kehrebê xistî, çima tê kehrebê ser vî gelî qut bike? Hevala Renîm, em ê bi akê berfirehî li ser vê yekê rawestin lê niha ji ber ku mêvanê me yê din jî heye em wî jî li ser xetê nêlîn û hewl bidîn vê bernameya xwe taybet de jî bi taybetî Rewşa li herêmê û piştperde û helwesta gel li hemberî êrişên qirker ya ku tê xwestin çi em bikin. Birêz Yusuf careke din dema xweş be we jî dît belkî we jî şopandiye hema piştî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê xelkê herêmê hem li bajarê Qamişlo, Hesekê, li Kobanê, li aliyê Dêrikê li her derê de daketin qadan. Niha me pirsa destpêkê ji hevala Rîma kir ku Helwesta ger hûn çawa dibînin weke Tevgera Civaka Demokratîk heman vê pirsê raberî we jî bikin. Weke TEV-DEM'ê ev helwesta destpêkê ya gel hûn çawa şîrove dikin? Jixwe di destpêkê de êrîşa dijwar li ser gelê me, li ser nuqteyên ê xedemî ku di îro di bajarên Rojavayê Kurdistanê de, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ku hedef tên girtin em şermezar dikin. Sersaxî ji bona malbatên şehîda û şifayeke acil ji bona kesên birîndar. Bi rastiyê me wek TEVDEM, wek Tevgera Civaka Demokratîk me peyama xwe jî da di vê hêlê de. Hem banga me ji bona Netewên Yekbûyî, piştgiriya me ji wana re û ji hemî saziyên ê hiqûqî re ji bona sekinandina vî şerî bangekê bikin. Evaya me bang kiriye. Hem jî Êrîşkirinên dewleta Tirkî di salvegera kompla navnetewî de, di bîranîna wêna de, di rojên nêzîkî wê de ge ev êrîşana tên kirin, bi rastî ew jî hişyariyek me çêkir ji bona wêna di riya peyama xwe re me da xuyanîkirin. Îro helwesta gel li kolana de tê xuyanîkirin. Gel bi hezaran daketin kolana, hem li Qamişlo, hem li Dêrikê, li Kobanê, li Hesekê, li her derî îro gel li kolana ye. Gel di devê nexweşxaneya de ji bona birîndara ji bo xwînê bidin. Gel li devê deriyê beradeyên şehîda li her derî îro gel tewacid dibe, gel hazir e, amade ye. Ji bona vê yekê jî em binêrin bala xwe bidinê dê heval jî anî ziman mêvana tey delal anî ziman êrîşkirinê dewleta Tirkiyê li ser hemî nuqteyên xedemî ku îro Di bunya tehtî de di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê de Tirkiyeyê hedef girt. Çima gelo ev qasa lez û bez dayê de? Çima gelo ji fecrê de hetanî vê esrê ew qasî êrîşên berfire ji Kobanê hetanî Dêrikê? Hetanî Hesekê tev de da ber xwe. Çima sebeb çi gelo? Ev qasa ecele hanê ji bo çi bû? Berî ana em bêjin di rojê de li tirimbêlekî dixist, her çend rojekî tirimbêlekî dixist. Ema çima îro bi zat û di vê nîzkatiyên ê bîranîna salvegera Qopla Navnetewî li ser Rêberê Gelê Kurd, Rêberê Mirovahiyê anî wek bêjin vê lez û bezê. Helbet di vir de lempeyekî kesk ji her kesî jê re pê ketiye. Helbet her kesî jê re gotiye temam e, tu ji bo nî razî bi, kerem bike, êrîş bike. Tu çi dike bike di van çar saeta de lêxîne. Gelo wê di van çend saeta de Erdogan bisekine yan jî ev siyaseta ge Erdogan ev serê demekî dirêj ji 2015 de ge dest pê kiriye û li ser gelê me dide meşandin. Piştî ge nerî ge hevalbendê wîna Senî'ê destê wîna DAIŞ bi ser neketin. Di hemê qada de DAIŞ binpê ket. Ji bona vê yekê jî Erdogan tengav dibe di vê yekê de. Dixwaze ge tevgera azadiyê bixîne. Temam ew êrîşa ge li ser Wizareta Daxiliyê hat çêkirin, îşekî fîdayî bû. Ê gelê me yî bakur bûn. Bi dû de tiştekî vê dekê wê dekê em bêjin ti eleqeta yê bi hev re tune bû yanî. Hem li vê dekê navê Qesedê xebat dikin, navê îdara zatî xebat dikin, navê civaka sivîl xebat dikin. Ema Ew jî miletekî li wê dekê heye, miletekî kurd heye, mafê wî hatî xwarin. Ji bona vê yekê jî ew însanana, ew kesên ke ev emeliya fîdaî kar anîn, ew kesana şermazekirin bû, rîsaletek bû ew ya ji bona êrîşkirinê li ser qadên medyayê, qadên azad. Ew rîsaletek bû ji bona dewleta Tirkiyeyê de. Ne ji bona ti eleqetê wê na bi êrîşkirinê vê dekê tune bû, ti eleqetê vê yekê tune. Ema ew hicetek e. Lê em rast bêjin. Di vir de ew dewletên navnetewî ê ku destê xwe xistibûn komplo de. Ewana bi xwe eynê deqê de dîsa ke Tirkiya didehfînin li ser van êrîşa, Tirkiya didehfînin ku qetil'ama çêke, Tirkiya didehfînin ku ser dîsa ke li hemberî Kurda gavên xerab bavêje, nehêle ku Kurd serkevin. Heger hûn tu dixwazî ku vê projeyê tu bixînî, heger tu dixwazî şerê pkk bike, pkk ne di hundirê Sûriyeyê de ye, pkk di hundirê çiyayên azad de ye, pkk di bajarên te de ye, pkk îro di her derî de jiyan dike, te dişkîne. Birêz Kotê em ê werin Birêz Kotê te dişkîne. Birêz Kotê em ê werin bawekî berfirê li ser wê yekê jî rawestin lê em hêdî hêdî bi qonax qonax derbas bikin ya destpêkê me xwest tenê Weke destpêkê ji ber ku heta van kêliyan jî xelkê li herêmên Cizîrê, herêmên Firatê, Bakur Rojhilatê Sûrî dikarin bêjim yên ku li herêmên Rêveberiya Xweser de li dijî van êrişan xwedî helwest bûn, li qadan bûn. Ji ber wê yekê me xwest destpêkê em helwesta gel yan ji em bijîn helwesta gel raber kirî hûn çawa şîrove dikin xwest ji we werbigirin. Em ê pişt perdeya van êrişan û hincetekên ku dixwaze careke din çêbike û pê êrişan pêk bîne weke din weke we jî û mêvana me ya birêz Remî Rîma jî anî ziman ku çawa bi nêzbûna rojên ku ji bo gelê Kurd bi êş in, keyfxweş in ku illa di wan rojan de van êrişên xwe yên qirker pêk têne jî em ê bi we re nîqaş bikin. Lê birêz Rîma ez dixwazim wê yekê ji we pirs bikim niha we anî ziman ev dewleta Tirk êrişê kampa Waşûkanê dike ku ew koçber beriya niha di sala 2019 de ji ber van êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk ji ser cih û warê xwe bûbûn û niha beşekî wan mezin yên li kampana û we got êdî hinceta vê yekê tune ye. Berê dewleta Tirkiyê hincetek dida avakirin û pê êrişên qirkirinê pêk anîn lê êdî diyar e ew qonax derbazî pêvajoyeke bi vî awayî bûye êdî hincet jê re pêwîst nake û kengî bixwaze wê van êrişan pêk bîne gelo Ev bingeha xwe ji ku derê tê? Ji xwe dîstê jî em dubare bêjin yanî dema êrîşî 2019 êrîşî Serêkaniyê kir miletê Serêkaniyê rast e yanî rojana teyarê ku derdiketin û li nava gel dixistin lê ema gel ji welatê xwe derneket. Gel îro di du kampa de ye kampa Waşûkanî û kampa Talayeh. Lê ema dewleta faşîzm dema dixwaze milet derxîne dixwaze milet ji Sûrî ji Sûrî temamî derxîne. Ne tenê em bêjin ji Serêkaniyê derxistî îro di Hesekê de kampa çêke. Î wî ev hedefa wî ye. Serêkaniyê vala kirî îro gelê Serêkaniyê gerek berê berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê ya berê xwe bidin bidin Bakurê Kurdistanê. Lê ema dema gel xwedî helwest be, xwedî çand be, gelekî li welatê xwe li axa xwe xwedî derkev ser axa xwe bimîne ê di wê demê de jî nayê qîma wî. Ji ber vê yekê jî yanî em dibînin îro dema danê nîro de dema li derdora kampa Waşokanî xist bi çi heqî? Dixwazî yanî ji wan re vegerîn bêje 2019 de min li we xist û îro jî eynî dîsa ez têm li we dixînim. Yanî dixwaze vî tiştî wan dixwaze wan bêîrade bêle. Dixwaze bêje ew tirsa min divê her serê we de be. Ew tirsa yanî dayim dilê we de. Lê ema gel nema yanî ew gelê ku tu. Tu lê binere nema gelêk ditirsê. Yanî bi taybet gelê Kurd nema gelê ditirsê ya ji tank û topa ya ji êrîşa gelê gi 12 sal ya 45 sala zarê xwe dan vê şoreşê. Perçak ji canê xwe dan vê şoreşê. Gel nema di wê tirsê de ye. Gi îro dewleta faşîst û hevkarî wî destê xwe kirine destê hevdû de li gelê Rojavayê Kurdistanê dixe. Bi çi heqî hûn li wan dixînin? Îro gelê Rojavayê Kurdistanê ha sînorê Tirkiyê her kes zane. Ji em bêjin ji Efrîn heta Sêmalka ti kesî êrîş kiriye, rojekê fîşekek ji aliyê me neçûye aliyê wan. Ema ev dewletê dinyayê ne, ev dewletê gi em bêjin hevkarê dewleta faşîzmê gi ji xwe re difericin. Gelo tişkî nabêjin? Çima dengê xwe nakin? Çima nabêjin rojane ûn êrîşî em bêjin seraserî hindûd bi bi barafirê xwe nî bê mirov li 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 erebê sivîla dixê, li erebê gi em bêjin kesê welatparêz dixînê. Îro dema ku hûn êrîşî êrîşî van nuqteyê hevala dikin, ev nuqtane îro ê ku parastina we dikin. Gi Tehaluf Duwelî îro di vir de em parastina Tehaluf Duwelî dikin. Yanî îro ev nuqtane ê ku parastina Tehaluf Duwelî dikin. Ne Tehaluf Duwelî îro parastina me dike. Ê ku parastina me dike îro wê parastina ezmanê me jî bike. Ne tenê wê parastina me li ser erdê bike. Ti kesî ne parastina ezmanê me kirî û ne kesî parastina me li ser erdê kirî. Tenê em parastina xwe dikin. Îro bi çalakiyê xwe, bi helwestê gelê xwe em parastina xwe dikin. Her kes îro zane dayikê ku bi emrê xwe gi 70 salî derketin û gopala helwestê xwe di nîşandan ji dewleta faşîzm dibê bes e. Ji bo çi? Yanî ji do heya niha de teyarî wî derdikevin rojane wek heval got rojane derdikev barafirê xwe. Yanî kes nema kare ji mala xwe derkev, kes nema kare berê xwe bide Qamişlo, kes nema kare berê xwe bide Tirbesipiyê ji bo çi ti teqîna gurmîna te til van teyara til vî gelî dixînî. Gelo dibe ku ji wê yekê bihêrs dibe ku weke berê dema ku di êrîş pêk anîn û bi sedan bi hezaran kes koçber dibûn di xewn û xeyalên wê de ew e ku careke din bi vî awayî pêk were. Lê bersiva vê yekê piştî em nûçegaran xwe agahiyên jê bigirin em ê ji we bigirin hevala Rîma. Belê bînerên hêja me weke destpêkê jî got mêvanekê me din jî wê ê hêja heye ew jî berdevkê ragihandina Yekînî Parastina Gel YPG û her wiha û nûçegana me Ciwana Cuma jî têkildarê rewşa dawî di nava rojê de çi qewimiye jî em ê hewl bidin agahiyên dawiyê jê werbigirin û piştre jî em ê bi mêvanên xwe re êdî ev rewşa dawî ji bo çi pêk hatiye, ev êrîşên qirkirinê ji bo çi pêk hatiye jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê Ciwana em destpêkê careke din em bêjin em werin gel te û hewl bidin agahiyên dawî yên li herêmê ji saetên siharê ve çi qewimî li herêma Cizîrê, li herêma Firatê rewş bi çi awayî derbas bû û di van kêliyan de rewş bi çi awayî em li te guhdar dikin. Belê dem baş Serdar. Ji vê sibê de ji saet 8 sibehê de dewleta Tirk a dagirker sekn û hedan li balafirê wê tune bû. Ji 40 axa dest pê kir û heta bi Şehba û Tirifetê re derket. Bajar bi bajar ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombebaran kirin. Taybetî jî ji Hesekê dest pê kir. Demjimêr 8 sibeha li kargeheke ku welatî tê de kar dikirin, ew yanî ew welatiyên ku dor der kar dikirin koçberên Serê Kaniyê û Zirganê bûn ku ji ber dagirkeriya Tirkiyê ji wê derê koçber bibûn û hatibûn ji xwe re li Hesekê bi cih bibûn û ji xwe re di kargehê de kar dikirin. Ji aliyê balafirên dewleta Tirk ve hatin armancgirtin û di encamê de çar kes birîndar bûn, çar welatî birîndar bûn ku di do ji wan jî birîna wan gelekî giran e. Li aliyekî din erebeyek li ser riya Mişêrfê ya bajarê Hesekê hate bombebarankirin. Heta niha agahiyên zelal neketiye nava destê me de ku ka hejmara şehîd û birîndaran li wê derê tam çiqas e. Li aliyekî din cardî li Hesekê demjimêr 10:30 de li pişta Kampa Waşûkanî ku bi hezaran koçberên xelkê Serê Kaniyê li wê derê bi cih dibin. Nexasim ku cotmehe û meha salvegera dagirkirina Serê Kaniyê û Girê Spiyê careke din Tirkiye derdora Kampa Waşûkanî kire armanc û du caran pişta kampê bombebaran kir, gelek zirarên madî bi xwe re anî. Li aliyekî din li gundê Tiltiwîl yê girêdayî Til Temirê jî hate bombebarankirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve her wiha gundewarên Zirganê jî bi dijwarî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombebarankirin. Li aliyekî din li milê Firatê jî bi taybetî li gundê Sirînê û rêka di navbera Eyn Îsa hetanî ku didirê Kobanê bi taybetî li gundê Çelebiyê li wê derê kesek li ser matorê xwe bû dema ku hewl dida herê mala xwe ji aliyê balafirên dewleta Tirk ve hate armancgirtin û di encamê de Du kes şehîd bûn, du welatî şehîd bûn di encama wê bombebarana dewleta Tirk a dagirker de. Li aliyekî din bi taybetî jî li gundê Til Hebeş yê girêdayî Amûdê ku dikeve rojavayî bajarê Amûdê de li wê derê hêzên ewlekariya hundirîn jî ji xwe bi daxuyaniyekê eşkere kirin ku me bi çavê xwe jî em çûn cihê bûyerê û me ew dever jî şopand. Li wê derê li xalekê yanî hêzên ewlekariya hundirîn dabûn di encamê de. Şeş endamên hêzên ewlekariya hundirîn şehîd bibûn û di do ji wan jî birîndar in. Niha li nexweşxaneyên bajarê Qamişlo têye dermankirin. Li aliyekî din li bajarê Qamişlo stasyona kehrebeyê. Ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve ji aliyê balafirên wê ve hatin bombebarankirin. Du carî ew stasyona kehrebê hate bombebarankirin. Her wiha li Amûdê carek din vê êvarê stasyona kehrebê ya Amûdê jî hate bombebarankirin. Her wiha li Tirbespiyê li ta yanî li nuqteya Siîdiyê ya ku cihê petrolê ne, Siîdiyê cihê Xala El Oda her wiha li Girdahol ev her sî gund xalên petrolê di wê derê de hene. Di wê derê de dewleta Tirk a dagirker bi balafiran êrîş kir û di encamê de gelek zirarên madî li cihê petrol û xazê hat. Niha halê hazir Istasyonên kehrebê yên Hesekê û Amûdê û Qamişlo ji aliyê balafirên dewleta Tirk ve hatine bombebarankirin û di encamê de niha nîvê Qamişlo bê kehrebe ye, nîvê Amûdê bê kehrebe ye û nîvê Hesekê jî bê kehrebe maye ji ber vê balafirên dewleta Tirk a dagirker. Rasterast dewleta Tirk a dagirker ji serê vê sibehê de binesaziya herêmê dike armanc, xelkên welatiyên herêmê ku ji xwe re di kargeha de dixebitin dike armanc. Dixwaze ku tevliheviyê li vî bajarî derbixîne. Lê helwestek û sekneke rastî jî ewqas bertekin tund li hemberî van êrîşan hatin nîşandan ji aliyê pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî ve Serdar beriya nîv saetê li bajarê Qamişlo, Amûdê û Hesekê meşên girseyî ji aliyê xelkên herêmê ve hatin lidarxistin ku di wan meşa de careke din soza tolhildan û tekoşînê heta Nefesên dawî careke din dor dihate dayîn bi taybetî jî peyama Rêveberiya Xweser di wan meşa de ew bû ku ew hêzên garantorî ku li van herêman bi cih dibin. Bêdengiya wan tê wateya şirîkatiya bi dewleta Tirk a dagirker e ku li pêşiya çavê wa êrîş têne kirin û bêdeng in. Ji bo wê jî careke din bangewazî ji bo hêzên garantor hate kirin ku Sînorekî ji van êrîşan re deynin, sînorekî ji balafirên dewleta Tirk a dagirker re deynin ku êdî binesaziya herêmê yanî kargehên ku xelkên welatî ji xwe re tê de kar dikin dikeye armanc dixwaze ku tevliheviyê li nava bajaran çêbike û xelkê li vê derê jî koçber bike. Ciwana ez bawekê kin jî be ez dixwazim bersiva vê yekê jî tu bi bînerê me re parve bike ji ber ku Par jî ger were bîra te di bîstê mijdarê de dema êrişa dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser herêma Cizîrê careke din pêk anîn bi taybet li herêma Dêrikê. Wê carê jî te ji nêz ve rewş dişopand û di îro saetên sibehê heta niha jî careke din te li herêmê ji nêz ve ev cihên ku dagirkeriyê kirine armanc te dişopênî. Ciwana bi awayeke kin jî be ferqa di navbera her du êrişan de çi bû li gorî par û ya îsal? Serdar ferq tine yanî van ha ez tevlî bûm careke din dengek hate bihîstin. Tam em hîn nizanin dengiye ku derê ye. Ferq û cudahî tune ye ji ber dagirkerî ew dagirkerî ye. Hov ew hov e, balafir ew balafir in û eynî armanca ku careke din dixwaze binesaziya herêmê xera bike, cihên avahîsazê xera bike, aboriya herêmê têk bibe, tevliheviyê li nava bajaran çêbike da ku xelkê bide koçberkirin. Ew yekîtiya ku li herêmê heye dixwaze tune bike, bi taybetî jî deverên ku têne armancgirtin yanî li ber çav e cihên kehrebeyê ye, cihê gazê ye, cihê petrolê ye yanî ev yanî binesaziya herêmê têne armancgirtin. Ji bo wê jî tu ferq û cudahî di navbera îro û berî salekê û du sala jî qet tune ye. Komkujiya ku li Teqilbeqilê hate kirin ku di encama wê de koma şehîd û birîndara de çêbû û ku li wê derê jî stasyona kehrebê hate armancgirtin. Tê bîra me di meha mijdara sala çûyî de jî careke din bi dehan deverên petrolê yên Tirbespiyê û 40 Axa ji aliyên balafirên dewleta Tirk a dagirker ve hate armancgirtin. Yanî armanca wê sereke ku aboriya herêmê têk bibe, tevliheviyê li nava bajaran çêbike, yanî binesaziya herêmê êdî ser û binê hev bike. Belê ciwan e. Hakan Fîdan Serokê Wezîrê Karê Derve bi xwe jî got, Ser erd û bin erdê Rojavayê Kurdistanê êdî ez ê bikim armanca xwe. Êdî va îro roj balafirên dewleta Tirk a dagirker bê ser û ber deverê dike armanc. Sala çûyî tîne bîra merov her wiha sînaryoyê Serê Kaniyê û Girê Spî dema ku bêdengiya hêzên garantor li deverê tîne bîra merov Serdar. Belê ciwana Cuman û Çagihara me te hem agahiyên di nava rojê de û hem jî nêrînên xwe û pêşdîtinên xwe yên têkildarî hem vê êriş û hem jî êrişa parya di mijdara 2022 an de bi bînerên me re parve kirin. Em dibêjin ji bo te gelek spas û ciwana êdî Her rewşê de agahiyên ku çêbibin, bûyerên ku çêbibe em ê hewl bidin ku xwe bigihînin we û agahiyên herê dawiyê jî bi bînerên xwe re parve bikin. Belê bînerên hêja her bi mêvanekî xwe yê hêjayê din em em ê dewam bikin ew jî berdevkê ragihandina Yekîneyên Parastina Gel YPG Birêz Siyabend Elî bi me re amade ye. Birêz Siyabend dema xweş be ji bo we jî rojekê bi tevger derbas bûye. Lê tişta ku ez dixwazim ji we pirs bikim ew e. Niha doh jî we careke din di çapemeniyê de bi awayeke eşkere anî ziman dewleta Tirkiyê li zemînekê digere ku ango li hincetekê digere û dixwaze dagirkeriyê êrîşa xwe dagirkeriyê pêk bîne. Beriya ku em derbasî wê yekê bibin tişta herî ez mereq dikim gelo vê carê balefirên dewleta Tirkên F-16 hatin bikaranîn yan na di van êrîşên qirkirinê de? Dema te û hemû temaşevana û mêvana baş bê. Yanî dewleta Tirk a dagirker bi va hincet û yanî hinek xeberên ku bi riya şerên taybet de dixwaze dinyayê îqna bike, bi riya ragihandinê re, bi riya siyasetê re weke ku Rojavayê Kurdistanê wek cihê xeteriyekê ye. Ev ê nake li ser vê xetê aniha dimeşe û berî niha jî li ser dimeşe û hîn jî berdewam e jî. Yanî dewleta Tirk bi destê ve were wê hemû cûreyên qetlîamê bi kar bîne, wê hemû cûreyên kuştinê bi kar bîne. Lê îro herî dibînin ku ser asmanê Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî herî zêde silahê û çekên ku tê bikaranîn ew in balafirên bê mirov in, ew ên dewleta Tirk a dagirker in. Ku di rojana taybet bi 48 saetê derbasbûyî de ku bi dehan ji wan teyaran li ser asmanê Bakur û Rojhilatê Sûrî ser bajar û bajarok û gundên herêmê qet nerawestiyane û pûzayê ku bi kar tînin, sawarîxên ku bi kar tînin tê diyarkirin ku ev jî hemî ê wa balafirên bê mirov e. Tevgera ew teyareyên F-16 yanî anî teyareyên şer ku têne naskirin êdî dengê wa tê bihîstin li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê çûn û hatinekî wa ye heye. Yani ji vê dewletê ne dûr e ku wa jî bi kar bîne, qazana jî bi kar bîne. Merwan ez dixwazim di aliyê leşkerî de Esasekî dewletekî Belê Siyabend ez dixwazim di aliyê leşkerî de vê yekê ji te pirs bikim niha di sala derbasbûyî de jî min niha bi riya nûçegana xwe Ciwana Cuma ji YF agahî careke din bi bînerê xwe re parve kir. Di wê êrişê de em bêjin hêzên leşkerî bi awayekê pir baş stratejîk aliyê xwe yê ewlekariyê pir baş amade kiribûn. Gelo di vê êrişê de jî amadekariyên we di vê çarçoveyê de hebûn? Yanî hûn li benda êrişeke bi vî awayî bûn? Wek hêzê me yê leşkerî, hêzên parastina Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemû tedbîrên xwe yê leşkerî girtine. Feqet em dibînin dewleta Tirk a dagirker rast e çiqas yanî têk nîşan dide ku armancê wê YPG ye, YPJ ye, QSD ye feqet em di pratîka ku ser erdê de em dibînin ti armancekî wê vî şeklî nîne. Armancê jê meztir ew e ku qirkirina gelê Kurd û gelên herêmê ne. Yanî em dikarin vê êrîşên dewleta Tirk a ku ser herêmê tê kirin di bin navê qirkirinê de bi nav bikin. Ji ber ku ev binesaziya vî welatî dema ku têk bibe însanekî wisa rût bimêne, bê nan, bê av, bê xwarin û ev e armanca dewleta Tirk a ku lê digerê. Helbet wek hêzên me YPG, YPJ ev hemû tedbîrên me yê eskerî hatine girtin. Yanî tecrûbeyê me ê di demên bihûrî de şerê me li hemberî dewleta Tirk a dagirker û li hemberî komikê terorîst û serê we de Cebhat el-Nusra û El-Qaîde û El-Nusra û DAIŞ'ê helbet tecrûbekî baş hatiye girtin û li gorî wênekî tedbîrên baş jî ser erda Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye girtin. Feqet ev dînin ev dagirkeriya ku ew silahên bêedaletî bi kar tîne yanî çekên azmanî ku bi kar tîne û saziyên li erdê saziyên ku ev pêdiviyên jiyanê pêdiviyên welatiyan ê ku pêk tî yanî dimeşînê ewanakê hedef digire ev e terorîstin ev e îrhaba herî mezin ku Qaşo şo li gorî daxuyaniya xwe got dibêje ez xwe ji metirsiyekî mezin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Sûriyê xwe xwe xeteriyekî mezin xeteriya mezin helbet diyar e kî ye ku qetlîama bi serê gelê me dike însanên sivîl serê 199 heta niha armancên ku girtine piraniya cihên ku hatiye hedefgirtin ne cihên leşkerî ne ne cihên YPG ne ne cihên QSD ne rast e gelek cihên me yê eskerî jî hatine hedefgirtin feqet em dibînin ku çawa Cihên xazê û mazotê û nan û genim. Nizanim yanî ew cihên mazotê, cihên genim, cihên enerjiyê, cihên Belê Siyaban ji xwe çiqas ev nake dibine xeterî li ser ewlekariya Tirkiye ev bi xwe jî gumanekî serê me de ava dike. Lê di çerçoveya giştî de em hemû dizanin ku ev hemî hinek hêncet û dewleta Tirk in tenê ku rewabûnekê peyde bike û hemû çek û cureyên silahê yê ku destê wê de karibe bi kar bîne. Hêzên garantor an hêzên navnetewî, civaka navnetewî, dostên Bakur û Rojhilatê Sûrî wa bixe bin zextekê de û bin qenaetekê de ku yanî hêncetekî min heye ku ez va êrîşên xwe rewa bikim. Feqet yanî ew çi bibe çi nebibe jî hêncet hebe çi nebe jî dewleta Tirk ser vê hişmendî ticarî xwe ya nabe. Belê, Hersiya min niha Rêveberiya Xweser jî û di çalakiyên ku îro pêk hatin de jî helwesteke zêde ya li dijî van hêzên garantor hem Rûsya yanî em bi nav bikin Rûsya û Dewletên Yekbûyî Amerîka hêzên koalîsyonê hebû. Gelo di aliyê leşkerî de peywendiyek li gel van çêbû yan na? Yani ji bo çi ewqas rê didin ku dewleta Tirkiyê bi awayeke eşkere van komkujiyan pêk bîne? Yani helbet tiştên pêwîst ji bo wan nake hatine gihandin ya Belê. Feqet ew daxuyaniyên ku derketî an jî hinek helwestên ku derketî eger li ser li devê hinek berpirs û fermandarên ma bê an jî hinek fermandarê we ê herêmî an jî ê navnetewî bin jî ev na em têrker nabînin nagihê wê radeya ku vî şerî bide sekinandin. Pêwîstiya mezin bi gavên pratîkî hene, bi gavên eskerî hene ku karibe vî şerê hedekî jê re deynê û dewleta Tirk a dagirker û bi taybet koalîsyona navnetewî yanî ji ber ku dewleta Tirk a dagirker wek beşekî NATO ye û li wir de dikarin zextê li ser bikin û her wiha koalîsyon bi xwe li ser erdê ye her wiha milê dî jî hêzên Rûsî jî li gorî tefahumat û îtîfaqiyatên 2019 pêwîst e bi erk û wacîbatê xwe rabin. Helbet em jî nerazîbûna xwe nîşan didin ev Yanî çavgirtinekî ji va derbasbûna teyareyên dewleta Tirk li asmanê Bakurê Rojhilatê Sûrî û em dibînin ev facieyên ku pêk tînin ser gelê me û hedefgirtina her tiştî di vî welatî de bi serê xwe cerîmetek e. Ji ber wê yekê çavgirtin em jî dibêjin ku şirîkatiyek e eger helwestekî cidî Siyabend zêde Belê Siyabend hem ji bo ewlekariyê hem jî ji bo bi awayekî ez naxwazim zêde wisa wextê we jî bigirim lê Bi awayeke kinc be ez pirsa xwe ya dawiyê dixwazim ji te bikim ew jî di derbarê weke yekînên parastina gel weke leşkerî hem zarokên vê civakê helwesta heta niha ya xelkê li herêmê we çawa dît û daxwaza we ji wan çi ye? Rastî dema ku em vê hovîtiya dewleta Tirk dibînin hemû cureyên sîlah û çek û her tişt daye ber xwe û em sekna gelê xwe dibînin di kolan û cehda de her kes ser kar û emelê xwe ye li mala xwe ye. Em niha jî dibînin ku bi hezara însan daketin qada ku dest bi meşa kirin, piştgiriya şervan û heval û fermandarên vê welatî dikin. Ev bi serê xwe manewiyatekî pir mezin e ji bo êma wek hêzên leşkerî. Ev nake moral û manewiyatekî bide me. Dihêlê ku em soza xwe careke dî nû bikin ku di xatirê vî gelê de em dikarin ji berê bi deha bêhtir em li hemberî vî dijminî em şer bikin û em Serkeftinekî ji bo gelê xwe bênin. Ew baweriya gel daye me, em jî banga me ji bo gelê me ye gol kêleka şervanê xwe bê, gol kêleka hevalên xwe bê, taxên xwe biparêzin û li va derewên dewleta Tirk û şerê wê taybet ê ku li ser ragihandinê televîzyona û medyayê belav dike da ku tirs û xofekê bixe dilê gelê me de, em jê bawer nekin. Bi vî awayî em bawer in hevkariya gel û şervanên wê nake ew misogeriya herî mezin ji serkeftinê ye. Belê. Siyamet Elî berdevkê ragandina Yekîneyên Parastina Gel YPG bû mêvanê bernameyê me taybet. Em dibêjin ji bo beşdarbûna we gelek gelek spas û xebat xweş. Berî bînerên hêja her têkildarê rewşê mêvanê me yên hêja hebûn me hinekî ew bi hiştin me demekê zêde ji bo mêvanên xwe din da ji bo rewşa ewlekariyê û hem jî me xwest bi taybetî di aliyê leşkerî de em agahiyên dawiyê hem jî Ev helwesta qirkirina dagirkeriya dewleta Tirkî û li hemberî wê yekê jî bêdengiya hêzên koalîsyonê yên navdewletî û her wiha garantor yên weke Rûsya jî bi we re parve bikin. Birêz Yusuf Kotî ger tu hîna li ser te bi me re amade ez dixwazim hema vê pirsê ji we bikim. Niha Berdevkê Ragihandina Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê Birêz Siyabend jî got, Êdî gelê me jî vê yekê dibîne ku armanca dewleta Tirkiyeyê ne em bijîn hêzên leşkerî ye ku ew ji zarokên vê gelê ne, nabe ku êrişeke bi vî awayî ji pêk were ji xwe. Êdî wêrankirina herêmê ye, têkbirina aramiya li herêmê ye. Gelo hûn vê yekê çawa şîrove dikin? Rast e ji xwe ana meseleyê Tirka û artêşa wana û siyaseta Erdogan û hikûmeta wî na ji xwe tim û tim destkeftî di ku de hebin dixwaze li wa destketiya xîne. Ev em bêjin di milê xizmetguzarî de yan jî em bêjin di milê sinayî de yan jî di milê enerjiyê wana de Evana deverên ku herî wek dibêje vê tevgerê, vê wek bêje rêveberiya xweser xizmetek ji bona vê civakê dayî xulqandin, dayî çêkirin. Ev herêmaya bûye herêmekî ewle. Ji bona vê yekê jî her kes îro di hundirê Sûriyeyê de gil ku tengav dibe berê xwe dide vê herêmê. Di vir de ne bes hema em bêjin ew gelê di wir de tengav dibe ji ber ku şer di welatê wî heye yan jî em bêjin di bajarî de heye. Erdogan bi xwe, Erdogan bi xwe di siyaseta xwe de tengav dibe. Dema ku dibîne di deverekê de ku Kurd lê hene ew jî yan jî em bêjin miletekî azad tê de heye, ew miletaya dixwaze ku her tiştê xwe bi dest xwe bike, xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Ji bona vê na jî ev xizmetgozariya ku di Rêveberiya Xweser diyarî gel kirine, destkeftiyên ku bi xwîna şehîda, bi xwîna hezarên şehîda hatiye ser 12500 şehîd hatine danîn di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de, ev destkeftiyana Tirk wêna esas digire, hedef digire. Dixwaze ku milet bi xwe têxe nava tengavekiyê de. Dixwaze milet bi xwe tengav bike. Çima? Ji ber milet bi rastî sebrekî dikişîne. Milet bi xwe berxwedaniyekê dike. Bi mana xwe bi xwe berxwedaniyekê dike. Her kes wekana hevala anî ziman. Her kes di mala xwe de ye, her kes li ser xebatê xwe yê, di saziyê xwe de, di her derî de xizmeta xwe û xizmeta civaka xwe dike. Ji bona ku ev gele carekî di têkeve nava Zehzehakî de em bêjin, tirsekî de, metirsiyek çêbibe di herêmê de, Erdogan carekî dîtir bi rengekî wehşî êrîşî herêmê dike, Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî hetanî Quble hetanî Hesekê da ber xwe. Ev nuqteyê ku lê xistin jî tevdê nuqteyekî eskerî tune ye yanî. Hege em bêjin heger nuqteya Til Hebeşê ya ku esayîş hêzên ewlehiyê tê de ne, ew hêzên ewlehiyê bi xwe jî Rojekî ji roja êrîşî sînorê Erdogan nekirine, rojekê ji roja êrîşî eskerê wîna nekirine, rokê ji roja fîşekek bernedane eskerê Erdogan. Ha tu çima wana hedef digirî? Ji ber ku ew hêzana jî bi xwe zarokê vî gelî ne, gêncê me ne, qîz û xortê me ne. Evana îro vî welatî diparêzin, van saziya diparêzin. Ji bona ku her kes berê xwe bide hicretekê, her kes berê xwe bide koçberiyekê ji vî welatî bar bike, derkeve, Ji bona vê yekê jî Erdogan wana hedef digire, van nuqta hedef digire. Mesela em bêjin doy li Mamela Qermî de xistiye Hesekê. Mamela Qermî de mamelekî medenî yê te çi kirî te lê xistiye? Kî tê de heye te lê xistiye? Ya dîtir mesela em bêjin îro mamelekî di alê milê Mişêrfayê de yan jî wek heval anî ziman meselê Waşokanî kampa Waşokanî. Yanî hetanî kengî wê gelê Rojava, gelê Serêkaniyê wê ji te hîna êş û derda bibînin. Ji bona vê yeke ji ev tiştê ku tê kirin helbet di bin siya dewletên gerenetor de ê ku îro li vî welatî de cî girtine, ê ku vî welatî îro her tiştî ew bi rê ve dibin, ew di bin siya wa de, di bin emrê wa de dibe eva ya. Hege ne di bin emrê wa de çima deng nakin? A îro dewriyatê Rûsa li herêmê ku tê de teqandin çêbûne, êrîşkirin çêbûye, çûyî li wê dekê keşif dike. Ji bo ne çi wê keşif bike? Dilê xwe têxe cî de. Gelo ev nuqte ji xebat derket, ji kar ket ya na? Yan jî hîna dişuxulê? Tekmîlê bide. Heke ji kar neketibe, ji xebatê neketibe, wê bêje temam carekî dîtir li cî lêxîne. Yanî bereqe em xwe nexapînin. Rûs ji gava ewilî de heta ana bi tirka re siyasetekî pir gemar li ser gelê me li ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de dimeşandin. Hem jî bêdengiya Amerîka, hem jî bêdengiyan saziyên ê navnetewî, em bêjin Netewên Yekbûyî tev dê. Heger Netewên Yekbûyî dê nakin, bereqe ji bo me deyn nekin, ne ji bo me deyn bikin, ji bona qewanînê xwe, ji bona destûra xwe, ji bona mebadi'ê xwe deyn bikin. Mebadi'ê we îro di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de, di hundirê Rojhilata Navîn de tên pêlêkirin. Tirk pêl mebadi'ê we dike, Tirk pêl qewanînê we dike, tecawiza hiqûqê we dike. Berî her tiştî. Heger em miletekî bindest in, em dawa mafê xwe dikin, em dawa serxwebûna xwe dikin, em dawa azadiya xwe dikin. Ev tiştek em îro bi wêna ban dikin, em daw dikin, ew jî yek ji wan pîvanên Netewê Yekbûyî ye. Çima Netewê Yekbûyî ser vê yekê nake? Ji ber ku dema me jî kin e, em ê bi awayekî kin kin wisa hinekê çend pirsên ku bi taybetî şîroveyên ku em ji we dixwazin bigirin hene û mêvana me jî hevala Rîma jî li vir e. Em dixwazin hinekê li heval Rîma jî guhdar bikin. Heval Rîma niha weke heval Yusuf Kotî jî anî ziman niha êrişên ku pêk têne bi qaşo dibin na çarçoveya hêzên em bijîn peymanê navneteweyî de alîgirê wê ye û peyman îmza kiriye. Li aliyekî dema mirov temaşe dike Di demekê de ev peyman ji bo wan hemûyan jî bê wate dibe hem ji bo hêzên qaşo garantor yên weke Rûsya, Amerîkaya û hêzên din yên di nava koalîsyonê de hem jî dema li aliyeke din mirov temaşe dike dema ku dikevin tengaviyê vê carê behsa aliyên qanûnên navneteweyî dike. Em qanûnê wan bidin aliyekê diyar e ku ya girîng ew e berxwedaniya xelkê herêmê bi xwe ye. Gelo di nava roja heyî de tişta ku dikeve li ser milê xelkê herêmê çi ye? Ji xwe qanûnê wan, siyasetê wan, berjewendiyê wan ji wan re ye. Yanî ti qanûnê xwe ti kesî ji bo me nedaye şixulandin. Heger bidana şixulandin wê ew em bêjin çekê kîmyayî li ser çiyayê azad wê bihata sekinandin. Ya jî em bêjin dema 2021 destpêka 2021 û ya jî 2022 dema êrîşî girtîgeha Hesekê kirin dixwestin wek qumbelakê biteqîn 5000 DAIŞ dîsa derxînin ji bo milet koçber bikin ya jî ew înfîcara li Stenbolê salê çûnî çêkirin dîsa kê seraserî hidûd êrîş kir dîsa kê jî kir histê gelê Rojava di gelê Kurd di got Kurda wa kir û dawiyê jî derket ne Kurda kê hesabê vî tiştî da kesî ji hesab neda bi sada hevalê me şehîd ketin ê got derketin daxuyanî dan Li wê dekê berafira wan derket nîvê şevê li wan xist û wan şehîd xist. Heta niha ti kesî hesab neda û heta niha jî ti kesî nego çima dewleta faşîzm wa dike. Ji ber vê yekê yanî mesalhê wan bi hev dûr hene. Mesalhê wan hîna bi dewleta faşîzrm xilas nebûye. Rast e em dibêjin dewleta tirk ketî û felen jî ketî. Ji aliyê xwe nî aborî dijî ketî, ji milê xwe nî siyasî dijî ketî û ji milê xwe nî eskerî dijî ketî. Heger neketaye û heger em bêjin li filasê nexista îro Êrişî gelê Rojavayê Kurdistanê nedikir. Îro gelê Rojavayê Kurdistanê bi berafirê xwe top bi ser bi ser wan nedibaran. Îro wê kesê em bêjin kesê navnetewî wê dengê xwe bikirana. Dengê xwe nakin. Wê eynî wek Seddam lê bikin. Çawa Seddam êrişî Kuwêt kir û êrişî vî alî kir û êrişî vî alî kir heyanê gidorayî dorpêç kirin wî girtin bi navê gelê Iraqê. Gotin gelê Iraqê bera qewî hedef bigirin û wî bigirin. Xwe nekirin hedef. Eynê dixwazin li Erdogan jî wa bikin. Erdogan jî wê wî têxin nava qirêjê de, di nava qirêjê de bibin bibin em bêjin ji destpêka şoreşa Rojava heta niha nema zan wê çawa wî bifetisînin îja bi Rojavayê Kurdistanê. Li ser hesabê hesabê gelê Rojavayê Kurdistanê bi rojane bi deha şehîdê me çêdibin, koçberiyê me çêdibin. Kesê me mal û milkê wan dire. Lê ema îro dewletê navnetewî ne xema wan e. Her kes li cihê xwe rûniştî û her kes ser kursiya xwe rûniştî û siyasetê xwe dimeşînin. Siyaseta wan ê qirêj û her kes zane tifaqiyatê Lozanê berdewam e û her kes zane di em bêjin di di 12 13 salê tifaqiyatê Lozanê re mabû di van salana de wê çawa bikin êrîşê Rojavayê Kurdistanê kirin dixwestin qirêjiya xwe li vir bi dawî bikin ê ema şoreşek li vir rabû. Gelek li vir rabû. Ne gelê Kurd tenê, gelê Kurd û Ereb û Xirstiyan û her kes li vir rabûn û helwesta xwe dan nîşandan. Her kesî got em hene û em xwedî ziman in û em xwedî çand in û xwedî maf in. Ji ber vê yekê. Birêz hevalê me ya herî girîng jî min ya ku tê ferqkirin li Bakur Rojhilatê Sûrî êdî yekbûna gel û rêkxistinkirina gel e. Yani dema ku mirov li nava Sûrî bi awayekî giştî temaşe dike di van êrişan de ji ya derket pêş gel yek hevdu digirin û li dijî van êrişan ji koçberiyê bigere. Vê carê derkeve qadan û helwesta xwe bi awayekî eşkere nîşan bide. Em jî em jî eyn dixwazin bigihên vê nuqtê. Yanî îro yekîtî li vir hatiye çêkirin. Yanî em bêjin qirêciya Gulaliyê Dêrê derxistin û li vê dekê eynê Ebdilqadir rakirin. Yanî evaya jî giş qirêjiya dewleta Tirk û hevkarê wê bû. Dixwestin belbelakê dîsa di nava vî gelî çêkin, vî gelî tune bikin, koçber bikin, şehîd bixin. Ê lê ema dîtin gel ne gelê berê yê. Gelê xwedî helwest e, gelê ku hevdû girtî ye, gelê perwerdekirî ye, gelê ku ser fikr û felsefakê dimeşe, ser netewa dîmuqrat. Ê ji ber vê yekê wê çawa bikin nema zan çawa bikin ji teqîna. Ev tirsa wan ya sereke ye? Ha? Ev tirsa dewleta Tirkiye sereke ye? Ev tirsa sereke ye. Ji ber vê yekê teqîna gilwir çêkin îro sûcdar kirin ku Rojavayê Kurdistanê ji bo dîsî jî êrîşê xwe zindî bike, dîsî DAIŞê xwe zindî bike, dîsî jî berafirê xwe rehet lêxîne em bêjin heya dêrê lêxîne. Hedefa yî ev e. Lê ema tiştê em dixwazin divê ya de em bipirsin. Gelê me ti axaftin nayê ser. Gel gelê xwedî helwest e, gelê xwedî şehîd e, xwedî birîndar e, xwedî çand e. Gel li axa xwe, li şehîdê xwe, li fikr û felsefa xwe xwedî derketiye. Ema dixwazim vê yekê ji dewleta dewleta em bêjin Emêrka, Tehalif Duwelî, ê ku weke em bêjin ev heşt salê wan, neh salê wan di Rojavayê Kurdistanê de ye. Gelo çi kirin? Gelo gelo koçberiya Rojavayê Kurdistanê sekinandin, êrîşa li ser Rojavayê Kurdistanê sekinandin, rojane şehîdê me û birîndarê me çêdibin, ê ku dora DAIŞ dorpêç kirin, DAIŞ îro giş kirin kampa Holê de, kirin zindana de, çima ew helwestê xwe dan nîşandan? Îro heger me ev DAIŞaya berda îro li hemû dewletê dinyayê bela bibaya. Wê hemû dewletê dinyayê berê berê biça Ewropayê tune bikiraya. Lê ema ez dixwazim vê yekê ji dewleta em bêjin dewleta Emêrka, dewleta John Biden dema derket û got li kwî dekê Ge em wek em bêjin dewla li udma dinyayê de li kwî de ewlekarî lazim be em ê berê xwe bidin ku. Em dibînin tev ewlekarî îro ji me re lazim û kes berê xwe nade me. Zaten destê gişa tê de heye. Ama ez dixwazim ez vê yekê bêjim. Biborîn ez dixwazim vê yekê bêjim. Gelê Rojavayê Kurdistanê, gelê birêxistinkirî, gelê ku ser fikr û felsefa Rêber Apo ê ku azadiya xwe girtî 25 sal ji bo azadiya vî gelî, gel li azadiya wî xwedî derdikeve. Gel ji bo azadiya wî îro helwestê xwe dide nîşandan û îro li qada ye. Em bêjin em nema ne ji tank û topa, ne ji êrîşan, ne ji berafiran natirsin. Heger li ser erdê were, heger ser ezman were. Kes nema ditirse. Ji ber îro em gelê xwedî helwest in, gelê xwedî şehîd in. Partiya şehîda îro xwe dayî nîşandan li hemî hemî dinyayê. Kes nema kare riya partiya şehîda bigire û kes nema kare riya vî gelî bigire. Ji ber îro her kes dibîne îro gel li qada ye û gel li ser piya ye û dewleta faşîzm, dewletê hevkarê wê jî dixwazin gi vî tiştî bisekin îrada vî gelî bişkîn. Ama îrada vî gelî nayê şikenandin. Belê. Ji xwe di vê têkoşînê de ji rola jinan gotin li ser nabe ji ber ku pêşengtiyê dikin. Bila pirsa me ya dawiyê jî bi awayekî kin hûn bêjin û vê pirsê jî em raberê heval Yusuf Kotê jî bikin. Niha di vê rojê de, di rewşeke bi vî awayî de tişta herî sereke ya ku ji gel tê xwestin bi çi ye û wê çawa bikaribin bersiva herî sereke nîşanî van êrişên qirkirinê bide? Ez dixwazim vê yekê ji gelê Rojavayê Kurdistanê Bi awayekî kin ji ber ku dema me kin e piştî wê serî saetê nûçeyên me wê dest pê bikin. Gelê şoreşger, gelê ku ev 12 sal 13 sal li ser piyan e, gelê xwedî şehîd, xwedî birîndar, gelê koçber, gelê ku li serê kaniyê goristana şehîda qulupan û kirin kadimiya DAIŞ û DAIŞ îro perwerde dikin pê êrîşê ser me dikin, ev gelaya gerek li ser piya be û em ê jî bi em bêjin bi çalakiyê xwe, bi helwestê xwe Em ê van êrîşa li ser xwe vegerîn. Lê ema tişkî me tune. Tenê çalakiyê me hene, tenê em li qada bin, tenê em em bêjin sekna me, tenê îrada me îro wê li qada be û îro wê himberî hemû tenk û topê dewleta faşîzm hemû hevkarê wê be. Belê. Belê her heman pirsê em vê carê ji hevalê Yûsif Kûtî jî bikin. Heval Yûsif ger ku tu dengê me dibihîsî bi awayeke kin jî be em vê çarçoveyê de dixwazin Nêrîn û bangawaziya we jî bigirin weke Tevgera Civaka Demokratîk tev demê di roja îro de ango di bin van êrişên qirker ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê de tişta ku herî zêde ji gel tê xwestin çi ye? Ji xwe me di riya peyama xwe jî dîseke yana di riya televîzyona we re em carekî din jî banga xwe ji bona gel dikin. Tiştekê îro tê xwestin em ji her demê bêtir Wetîra karê xwe, xebatê xwe, berxwedaniya xwe em bi xurtir bikin. Ji her demê bêtir em li qesede, li saziyên xwe xwedî derkevin. Hem wek civaka sivîlê ku îro em wan temsîl dikin hem jî wek saziyên dîtir, banga me ji bo her kesî îro di kolana de bin. Her kes li ser axa xwe, di her deverê xwe, di saziyê xwe de, di her derî de berxwedanê bike. Îro em ber xwe bidin. Dem dema berxwedanê ye, nema dema rûniştinê ye. Ji xwe esasen ev ket sala 13 de gelê me ber xwe dide. Me çawa di Kobanê de em bi ser ketin hemberî hevalbendê Erdogan, hemberî DAIŞ, em ê wilo jî dîsake wê îradê em ê îro di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî de di hemberî van êrîşê Erdogan em ê bi ser kevin û wê netewa demokratîk bigihêje serî wê îrada gel di rêveberiya xweser de wê bibe çareseriyek ji bona herêmê tevayî jî. Belê, Yûsif Kotî, endamê Koordînasyona Tevgera Civaka Demokratîk tev demê li bajarê Qamişlo mêvanê me bû. Ji bo hûn bûne mêvanê bernameya me em gelekî spasiya we dikin. Her wiha Rîma Mehmûd ew jî endama Koordînasyona Kongra Star li bajarê Hesekê mêvanê me bû. Ji bo beşdarbûna we jî em gelek gelek spasiya we dikin. Berê bînerên hêja me hewl da ku êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk ku bi armanca pêkanîna komkujiyên nû yên li herêmê hem bi riya mêvanên xwe û hem jî bi agahiyên dawiyên ji nûçegihanên xwe bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir digihêjin dawiya bername xwe ya taybet û dibêjin heta careke din werîn pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.